Bi navê Xwedayê keskesorê. Bi navê Xwedayê rengan. Bi navê Xwedayê bûka baranê. Ev gotinê zaroka 10 salî. Ev gotinên Kiyan Pîrfelekê Kurd bû ku rejîma Îranê ew kuşt. Qedera wî jî wekî qedera keça Kurd a Cizîrê, wekî Cemîleya Cizîrî bû. Hûn niha li ser ekranê dibînin, ew wêneyê Cemîleya 11 salî ya Cizîra Botan tê bîra we. Roja heftê Îlona 2015 an dewleta Tirkiyê li Cizîra Bota Cemîleya 11 salî kuşt. Malbata wê nekarî veşêre ji ber ku qedexeya derketina kolanan hebû. Kesê nedikarî derkeve kolanan. Ji bo ku cenaze xira nebe, dayîbabê wê li malê de hewl dan ku di nava bûzê de veşêrin ji bo ku xira nebe. Dewleta Tirkiyê bi salan e zarokê Kurd dikuje. Ceylan Onkol, Uğur Kaymaz û bi dehan zarokên din. Hema bêje dinya hînî kuştina zarokan kiriye. Bi dehan zarokê Kurd heta niha hatine kuştinê. Niha dewleta Îranê ji eynî rêyê dişopîne. Ji Cizîra Bota em berê xwe bidin Rojhilatê Kurdistanê herin Îlama qedîm, Xozistana niha an jî Lora Bextiyarî. Bajarê Malmîra. Li bajarê Malmîra ku Lorê Bextiyarî jî re dibêjin Mala Mîra, Malmîra, niha Îranê navê wê bajêr daniye Îze. Berê girêdayî Îlamê bû, niha girêdayî Xozistanê ye. Nîvê Xozistanê Kurd in, nîvî jî Ereb in. Bajarê Îze an jî Îzeç ku Lorê Bextiyarî jê re dibêjin Malmîr, bajarekî dîrokî ye. Belê lawê Kurd, zarokê piçûk ê 10 salî Kiyan Pîrfelek li Malmîra hate kuştin. Dema diçûne bazarê tewî bavê xwe di maçinê de bûn, dewleta Îranê gule lê reşand û şehîd ket. Ji bo ku cenaze nekeve destê Îranê, tiştekî neyne serê cenazeya malbatê nexwest biçine nexweşxanê, cenaze birine malê. Ji bo rojeke din jî zarokê wan bêcan be jî li cem wan be, li ba wan be, di nava bûzê de veşartin. Bi gotinên bi navê Xwedayê Keskesorê, bi navê Xwedayê Rengan, Cînar, bûza we heye. Belê ew gotin di medya civakî de têne veşandin, kezeba xelkê dişewitînin. Bûz anîne xwestine ji bo ku cenaze xira nebe, di nava bûzê de veşêrin. Eynî wekî Cemîla 11 salî ya Cizîra Botan ku di nava bûzê de veşartibûn, wê carê jî Kiyan Pîrfelekê 10 salî di nava bûzê de veşartin. Di medya civakî de deng veda. Malbatê diqîrand digot ku dewleta Îranê gule lê reşandine ew kuştin. Bi wî awayî ev vîdeo dema malbatê wê weşandibû, cenaze jî hê li malê bû, digotin ku dewleta Îranê gule lê reşandin û ew qetil kirin. امشب 25 آبان ماه 1401 جنازه بیجان و معصوم کیان پیرفلک که همراه پدرش در حال رفتن به منزل بوده توسط رژیم فاسد جمهوری اسلامی مورد اصابت گلوله قرار گرفته. ماشین ایشان از چهار طرف مورد حمله قرار گرفته. این نتیجه جمهوری اسلامیه، این نتیجه جمهوری اسلامیه. واقعا این طفل معصوم چه گناهی کرده که این بلا رو روزش بیارین؟ مسئولین ببینین، ببینین. Gelek nerazîbûn çêbûn. Bi dehan kesî wêneyên cuda cuda çêkirin bi navê Xwedayê Keskesorê, bi navê Xwedayê Rengan, bi navê Xwedayê Bûka Baranê wêne weşandin. Di medya civakî de gelek deng veda. Piştî wan nerazîbûna Îranê ji xwest meseleyê berûva jê bike. Her çend ku malbatê bi awayekî eşkere dibêje Îranê kuştiye, Îran jî îdia dike ku çalakgeran ew kuştiye. Belê dinya alem dizane ku ew ji aliyê dewleta Îranê ve hate kuştin. Ji ber ku malbat şahidê wê yekê bû, dayîbavê wê şahidê wê yekê bûn. Kiyan Pîrfelek dixwest bibe aferîner, bibe çêker, bibe kaşif, tişta keşf bike, ji nû ve çêke, ji nû ve biafirîne, tiştekî bibîne. Dixwest tiştekî peyda bike. Wekî Galîle, wekî Edison, wekî Ebû Îzê Cizîrî. Dixwest tiştekî ji nû ve çêke, biafirîne. Ji bo cejnwareyekê, ji bo festîvalekê ji xwe re qeyik, kelekek çêkiribû. Dema dixwest ser avê biceribîne ka wê bixebite, bişixule an na, bi van gotina dest bi ceribandina xwe kir. Bi navê Xwedayê Bûka Baranê. Bi navê Xwedayê Rengan, bi navê Xwedayê Keskesorê. Em dest bi ceribandina xwe dikin. خدای برای کمال این این قایق رو من درست کردم برای جشنواره جابر ابن حیان و می‌خوام الان برای اولین بار امتحانش کنم ببینم این کار می‌کنه یا نه. پس ما نتیجه می‌گیریم که این کار می‌کنه. آزمایش ما با موفقیت انجام شد. Belê, ew vîdyo û dîmen di medya civakî de têne weşandin. Kiyan Pîrfelekê deh salî bû. Wî dixwast an bibe pîlot, bibe ajokarê balafirê an jî bibe mihendizê teknîkê, mihendizê robotan. Dixwast tiştekî biafirîne. Lê xeyala wî kuştin. Belê, Kiyan Pîrfelekê deh salî belkî nekarî bibe afirîner û kaşif, nekarî tiştekî nû çêke. Lê ew bû qehremanê gelê xwe. Ew bû sembola têkoşînê ji bo azadiyê, ji bo paşerojê. Ew bû hêvî û moral ji bo berxwedana gelê Rojhilatê Kurdistanê. Bila rihê wî şa be, bila malbata wî sax be, bila gelê Kurd sax be. Em jî li ser navê xwe serxweşiyê dibêjine hemû gelê Malmîra, gelê Lora Bextiyarî, Xozistana niha û Îlama qedîm, hemû gelê Rojhilatê Kurdistanê. Bila zarok neyne kuştin. Jin, jiyan, azadî. خدای برای کمال این این قایق رو من درست کردم و می‌خوام الان برای اولین بار امتحانش کنم ببینم این کار می‌کنه یا نه.